ڕێبەرێ پەکێکی عەبدەڵا ئۆجەلان بە ڕێکا نامەیەکێ ji بۆ سەرۆکی هەرێما کوردستانی نێچیروان بەرزانی خواستیە ji بۆ سەرکەفتنا پێواژۆیە چارەسەریە لە تورکیا ڕۆلەکە چالاک بلیزە. مالپەرا ئەلمۆنیتۆر یا ئەمریکی ئەڤ یەک ڕاگهاندیە دبێژە عەبدەڵا ئۆجەلان ڕاستەڕاست داخوازە ئالیکاریە ji نێچیروان بەرزانی کردیە ji بۆ wan گوتوبێژن لەگەل دەولەتا تورکیە هەنە کۆداویە لە شەڕێ 40 ساڵیە ناوبەرە ئارتێشا تورکیە و گەریلایەن پەکێکێ دەبینە. مۆنیتۆر دەستنیشان دکە کو هەفتیا دەرباسبووی نامەیەکە عەبدەڵا ئۆجەلان گەشتیە دەستێ نێچیروان بەرزانی و تێدا هاتیە گوتن کو ئەنجامên van گوتوبێژان دێ باندۆرێ لە عێراق و هەرێما کوردستانê jî bike. Armanca wî divê pêvajoyê de destxistina çareseriyeke mayîndeya li ser bingeha prensîbên demokratîk. Öcalan di nameya xwe de ji nêçîrvan Barzanî re gotiye. Gelekî giring e ku tu erkê serkirdayetiya vê pêvajoyê bixe ser milê xwe. Şandina vê nameyê ji Nêçîrvan Barzanî re di demekê de ye ku pênşema derbasbûyî Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî bi seredanekê li Enqera paytexta Tirkiye bûye û li gel Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan jî civiya bûye. Berpirsekî bilind ya Herêma Kurdistanê derbarê navaroka civîna Erdogan û Nêçîrvan Barzanî ji heman malpera Elmonitor re gotiye ku Nêçîrvan Barzanî ji Serokkomarê Tirkiye xwastiye bandora xwe bi kar bîne ji bo lezkirin di çêkirina çarçoveyeke yasayî de korê bide gerîlayên PKK ji çiyayên Herêma Kurdistanê vegerîne Tirkiye. Her duê raportê de hatiye ku di pêşhateke din de roja duşemê 13 mehê Nêçîrvan Barzanî li Hewlêrê li gel Bîrol Akîcî parêzgarê Şirnexa Bakurê Kurdistanê civiyaye. Serokatiya Herêma Kurdistanê derbarê civînê de belav kiribû ku peywendiyên Tirkiye li gel Iraq û Herêma Kurdistanê û pevguhertina bazirganî û çawaniya pêşxistina çalakiyên aborî her wiha yê kulturî navbera her du aliyan de hate behezkirin. Her wiha Serokatiya Herêma Kurdistanê dibêje her du aliyan tekezî li ser xwasta du alî kir ji bo pêşxistina zêdetiriya alîkariyên hevbeş û berfirehkirina warê bazirganî û çûnûhatinê û geştiyariyê navbera Herêma Kurdistan û Tirkiye de her wiha behsa asla peywendiyên Şirnexê li gel Hewlêr û parêzgehên Herêma Kurdistanê hate kirin û beşekî din yê civînê ji xwe proseya çareseriyê bûye. Serokatiya Herêma Kurdistanê gotibû bandora proseya çareseriyê li ser pêşxistina navçeyê Firokxaneya Şirnexê ku ji ber nêzîkbûna wê ji sînor xizmetê bi geştiyarên Herêma Kurdistanê digihîne aliyekî din yê wê civînê bûye. Pirsa Rojavayê Kurdistanê û çarenivîsa rêveberiya xweser yek ji wan babetên ku cihê giringî pêdanê ye li cem Tirkiye berpirsên wî welatî di çend mehên derbasbûyî de çend caran daxwaza cîvcîkirina bendên rêkeftina meha adarê navbera Ehmed Şerع Serokê Sûriye ji bo qunaxa veguhêz û Mezlûm Ebdê fermandarê Hesedê kiribû. Roja heftê mehê jî em dizanin ku Mezlûm Ebdê û Ehmed Şerع civiya bûne. Derbarê vê yekê de rewşa Sûriye û Rojavayê Kurdistanê hûn dizanin ku بریا چند روژان خود دیارا میری دجی سروک هرما کردستان تکزیل سرویه که کربو کو ام دبینن کو سیستم که نناوندی پیوستش بو سوریه گود کوم اویک جی شرع را گوتیه هروهان نیچیروان برزانی دجوینا لگل رجب طیب اردوغان ده یا کو پنشما در باسبوی بریو چوبول انقره تکزیل سر همان هلوستا خو کریه.